Baş bînerên kanalê Badînan Sat. Xweşhal im ku di xelekeka nî de hatime xizmeta heweyên berêz. Bîneran, herdem şêxan hatiye nasîn bi landika pêkvejiyana ayînî û neteweyî û bi Îraqeka biçîk dihête zanîn. Ji ber ku zûrbeya ayîn û netewe li vê deverê bi sedan salan pêkve dijîn û di xweşî û nexweşiyên hevdû de beşdar dibin. Gelo ew pêkvejiyana berê maye yan ne? Aya guhorînên serdemî kartêkirinek li ser evê pêkve jiyanê kiriye, rolê mamostayên ayînî di vê babetê de çawa dibînin? Digel me de bin bo pitir pêzanîna li ser evê babetê. Mam çend giring e mirov hemî pêkhate û ol û netewe li vê deverê dijîn? Xwedê em niha xasan ehlê şêxan gelek miletê tê de, êziyê tê de, falayê tê de, yanî hemî miletayê tê de. Em gelek pêk dixweşîn û gelek yanî ku gotî jiyana me gelek pêk xweş e û elhemdulillah ferq nabîne em hemû ciya de nîne û û em daîmen bi xweşiya û nexweşiya em serêk ve tên û çîn û elhemdulillah qeda geleka eman e. Elhemdulillah yanî heta niho tiştekî nexweş me nedîte di qedayê de çêbûyî yanî bi nisbe qedaya diya diyanete û wan ebed ev tişta tefrîqe nabeyna me wan de nîne. Em pêk ve gelek dixweşin diyanên şêxan û elhemdulillah ehlê şêxan hemî pêk ve dixweşin bi vê jiyanê û û daîmen em wekî gotî em misteidîn bo menteqa me qeda şêxan bi hew nahiye yanî qeda Şêxan misteid in niho bo cebheyî pêk ve biçin hemî êzdî, fela yanî çi miletî bî jî tê de û xasa noka ehlê şêxan gelek ew ê hatîn nazihê hatîne tê de ev nazih ne nîne yanî bînîn çekê jiyana wan ne hindeye xweş e ji ber çî mewadî kêm e, gaze kêm e, kehrebe kêm e ev qedayê tosa nîne bo vê menteqê çekê dikêm e me divêt yanî wekî bo hikûmeta me ya Ya Kurdistanê van tişta bo me wefr kin da ehlê şêxan wekî gotî pêkit xweş bin hemû nahiya. Dîtina te pêkvejiyana şêxan heye yan ne? Belê pêkvejiyana hey wekî em bînîn ku em wekî êzdî û misilman û mesîhî pêkvejîn li vê vê menteqê de vê şêxanê. Belê. Çend giring e ku em bi birayînî bi hev re bijîn li şêxan? Bila geleka giring e ku em pêkve bijîn ku em Şiarekê deng ku bi Kurdistana me em pêk ve jiyanê borînîn şiwekî gelekê ciwan û gelekê pîroz û xweş. Çend giring e hemî pêkhate û ol û netewe bi birayînî bi hev ra bijîn gelê. Xwedê gelek giring e bo me neteweyî yane ferqa me nîne çi birayêd me êzdiya çi falla her êkî hebit vêre şêxan em wekû bira pêk ve dijîn yane çi ferqa me nîne vêre noka em hemî sayeqê li vêre êzdiyê li vêre falleyê li vêre hemî pêk ve jiyaneke xweş dibeyne ser. Oga her êkê jî we bêjîtin tiştekî wisa eve direwe û çi dibo nîne û gelek em jiyaneka xweş pêk ve dibeyne ser û neteweyeke gelek xweş e û aram e elhemdullah ser hêza pêşmerge ye û pêşmerge qareman madam sengerê de bin em wekî bira vêre pêk ve dijîn. Ferqa me nîne ne êzidî ne fella û ne bisilman hemî wekû birayne her êk ser rêz û dîna xwe Em hemî birayê têkîn. Belê, guhorînên serdemê kartêkirinek li ser evê pêkvejiyanê nekiriye? Nexêr, çi def, çi keseka tê nekiriye û em jî gelek pêk tifaqîn û gelek pêk xweşîn rastî. Eger yek jî axifnekî dev xwe bijît, ew tiştekî cuda ye. Dîtina te pêkvejiyan li Şêxan heye yan ne? Rastî yanî eke nûke sehke pêkhata xelkê Şêxanê û pêkhata Êsivnê bi xwe yanî navenda qeza Şêxan ku çend pêkhateyên ciyawaz in pêkve Êzdî û Bisilman û Kurd û Ereb. Yanî tu wekî Iraqeka biçikî dîn li rastî yanî pêkvejiyaneka gelek can Bisilman gel Êzdî il kem ve gelek jin û yanî lêbûrineka mezin li nav wan de heye. Xelkê Şêxan rastî yanî ji mêr ve çi yanî kêşeyên ser ayîn û dîr meselen wekî komelayetî Ser vî tiştî nebûye. Ez xwe xelkê Kelekçî me. Xelkê nahya Kelekçî. Bes demê tê ye şêxan dibînî yanî pêkvejiyaneka can, pêkvejiyaneka rek û pêk. Yanî hêvîdarên xelk hemî seke divê pêkvejiyanê. Hemî ca, taybetî Iraqê. Noke dibînî yanî kêşê siyasî û kêşê mezhebî li naverast û cenûbê Iraqê pitirî kêşên mezhebî ne. Li pitirî kêşa siyasî ye. Bi sehkirina min çi gorîna serdemî yanî li pêkhata şêxanê nekiriye. Yanî ew pêkhatên kevin ve li şêxanê jiyan her ew pêkhate ne ji nûke ji pêk ve jîn. Yanî sehke sîkêl bazarî dukan bi cînarî dukanê mal bi cînarî malî ve êzdî ne bisilman pêkve jiyaneke gelek hacane. Çend giring e hemî pêkhate û ol û netewe bi birayînî bi hev re bijîn gelê. Xwedê lalî me li şêxan ew li me re sopasî bû hîn hatine vêrê inlik me em êzdî û mesîhî û bisilman em pêk ve wekî dibêjin êkîn elhemdulillah û şikur çi tefrîqa navbeyna me de jî nîne. Yanî jiyana me adî ye û çi îşkal me nîne û bi nisbeta teknolojiyê ne çi îşkal nîne yanî tiştekî tebîî ye. Ev xila erdayê çêbî li alem fî teqedum asreke ew dî ye wekî dibêjin. Tiştekî tebîî ye çi xîlafat nînin bes bi nisbeta teknolojiyê bi me ev tişta hatiye danan li mintaqê meselen bi gelek qezaya meselen ne wekî berîkê alem Tiştek nebû wekî dibêjin mutxelif bûn. Noka maşallah çavê xwe divekirîn, noka alemeka zantin çi heye çi nîne. Xasen îlamê. Tiştekî çêdibitin hema rasen bo me tê de gotin. Tiştekî hebitin tefrîqe nîne. Tiştekî hebitin dengê me digihet. Çend giring e hemî pêkhate û ol û netewe bi birayînî bi hev re bijîn. Wekî diyar e bo xelkê Iraqê û herêmê bi taybet ku em qeza Şêxan heme edyane lê ye, wekî Iraqekî musaxer e. Heme edyane pêk ve jîn. Wekî me bîstî ji bab û bapîrêt me jî ji berê heta nûke çi muşkîle û arîşe nava de çênebûyne. Ke bisurman, ke êzîdî, ke mesîhî li vêre ne, heta ereb jî li vêre yê diheyn. Me yê dîtî seredana êkûdû dikin, hewkariya êkûdû dikin. Heta vê hindê yanî vê ku tîrorîstên DAIŞ hatine di nav Iraqê de, nav Mîsil de û qeza Şengal de me dîtî pêşwaziya wa bo xelkê Şengalê çawa bû û heta nûke yanî pitirî xelkê Êsivnê yê xelkê Şengalê hatîne di vêre de gelek gelek îhtîmama xwe pê kirin. Wekî hikûmet dewrekî yanî mehsûr bû, kêm bû bes wekî xelkê me yê Êsivnê çi Surman ve, bi Êzîdî ve, bi Mesîhî ve pêşwaziyeke zor zor baş û giring kirin bo xelkê me yê Şengalê. Rolê mamostayên ayînî di vê babetê de tu çawa dibînî? Xwedê bi dîtina min rolê mamosta gelekî baş e di vê wextî de xaseten di vê wextê hestiyar de zor zor giring e bo mamostayê ayînî wekî bi surma malayê bi surmana mizgeftê de wekî qeşêt me yê ew ê dî mesîhî nav kenîsê de an bingeha laliş de mamostayê ayîniyê êzîdiyan rolê wa gelekî giring e û Ez hez kem yanî pitir hîşta bimînîtin, hîşta hîşta yanî ziyad bîtin. Da ev tişte, ev kultura, ev pêkvejiyana bi aştî bimînîtin. Hîç ferqe nîne nêve diyaneta û taîfî nîne vêrê û hemî dîfaa ve ji vî dînî dike û mesela dînî nav mintiqa şêxan de vera şêxanê nîne. Hemî xwe dibînin milet û xelkê mintiqekê û Hemî wekî malekê pê ve dijên. Yanî ev pêkve jiyana nû ke wekî berê yan jî ji baştir e? Na na ji berê xweştir e bi gelek. Vê gavê gelek xelk gehişte netîcekê heke xelkek bi xwedan e û bisilman dîfe'ê ji êzîdiya dike û bisilman dîfe'ê ji feley dike û hemî pêk ve dijîn û jiyaneka xweş bi rê ve dibin. Çend giring e hemî pêkhate û ol û netewe bi birayînî bi hev re bijîn. Welaî bi rastî pêkhew jiyan li qezayê Şêxan heta radeyek zor zor baş e yanî zor baş e tir ferq nîye ciyawazî nîye li beyn mesîhî li beyn bilên çon musulman li ber êzidîyekan hîç kêşe ma nîye li şukur bo xwa pêtir wez'ekeş dawa li hikûmet yerêkên em Çareserê em qeyran û em maaş û tiştane ji bo xelk bike. Rolê mamostayên ayînî di vê babetê de tu çawa dibînî? Wellahî rolê mamostayê ayînî bi rastî yanî ke bi nezrey min ke eybînim hîç dewriyekîya nîye yanî lem wez'eyê me Kurdistan em qeyraney tîya ne to mamostayekî to ebê dewri debê naw. ئەو خەڵکە ئەبێ قسە بکەی ناو ئەو خەڵکە تۆ هەموو جومعەکان خەڵک لێت کۆ ئەبێ تۆ هیچ باسی ئەم وەزعە ناکەی یانی تۆ دەوری تۆ چیە مامۆستا یانی. ئەم پێکڤە ژیانا نوکە وەکی بەرەیە یان ژی کەمتر بووە؟ وەڵا تا ڕادەیە باشە یانی پێشکەوتووە یانی زۆر باشتر بووە لە ساڵی بلین لە ساڵی بلین بەری 15 20 ساڵە لەوانەیە جیاوازی چۆن هەبێ بلێ پێ بلێم یانی جیاوازی پێشان ئیتر خەڵکەکە مخاڵە یانی تێکەڵاو نەئەبوو لەگەل خەڵکی تر پێی مەسەلەن ئەیوت ئەمە مەسیحیە ئەمە ئەوەی ترە نەچوو بۆ لای نا ئێستا شوکر بۆ خوا تا ڕادەیە ئەم وەزعە زۆر زۆر پێشکەوتوە زۆر باشە. پێکڤە ژیان هەیە لشێخان یان نە بدیتنا تە؟ پێکڤە ژیانەکە خۆش مەیە هەیە لمەنتەقەێ عام بصورە عامە مەنتەقە شێخان هەمیە هەر وەکۆ براد مەێد ئێزیدی و براد مەێد فەڵا بسوڵمان هەموو پێکڤە هەموو عەیدێد خو چینە هەمی عەیدێد ئێکودو سەرەدانە ئێکودو دکەین یانی مە ئەو فەرق پێک نین ئەم هەمی برایەتیەکین هەر ئێک سەر دینێ خو. مام تو پێکڤە ژیانێ لچ دەڤەرە شێخان چاوا دبینی؟ وەڵاهی الحمدللە گەلەک خوشە گەلەک خوشە. بەرێ چاوا بوو پێکڤە ژیان و نوکە؟ خودێ بەرێ و نوکە ژی ها فەرقە نیە ما بەینە مە و چ فەرقە نیە دەکو ئارێ وەڵا عەیدە تێکود و سەرەدانا و برادەری نیە و ئەمە وەیە سوحبەت بە وسا. چ فەرقی مابەینا ئێزدی و فەڵای و بسرمانان نینە عەیدت فەڵا ئەم چینیت ئێزدی ئەم چینیت و ئێت مە ئەو تێن تازیت فەڵا ئەم چینیت ئێزدی ئەم چینیت مە ئەو تێن یعنی چ نەخۆشی مابەینا چ ئولال ڤێرێ نینە یعنی هەم هەین پێکڤە ژینە وەکی برایەتێک و چ نەخۆشی مابەینا مەدا نینن و ئەم حەتا ئیشەڵا دیمانی دە پێکڤە ژین. بەلێ ڕۆلێ مامۆستایێن ئایینی د ڤێ بابەتێ دا تو چاوا دبینی؟ خودێ یعنی چ فەرقێ نایەخنێ یعنی ئاخڤنا وا کو پێ عادز بن وێ ئاخڤنێ بۆ فەڵا و ئێزدیە و ئەبەد مامۆستای ئایینی لڤێرێ نابێژن ئیلا یا مجتمعی خرکا بیتن مصلحت خرکا دا بیتن. Pêdiviye ku ez mesela pêkve jiyanê û mesela şêxan û ew jî ya pêkhatiye ji gelek netewa û ji gelek diyaneta pêdiviye ku ez wichet nezera ayînê îslamê diyar kem et rasta vê meseleyê de ew jî kit gelek ayetet Qur'ana pîroz de Rabbil Alemîn yê beyan kirî ku wekî dibêjîtin Bismillahirrahmanirrahim ya eyyuhen nasu inna xelaqnakum min zekerin ve untha ve cealnakum şuuben ve qabaile lite'arafu inna ekremakum indallahi Etqakum, Bêguman Rebbil Alemîn wekû ev beşere xulqet kirî, yê xulqet kirî mafê jiyanê dayê her êk bi mezhebekî û her êk bi meşrebekî û her êk bi diyanetekê û şêxan û devera şêxan nimûna pêkve jiyanê ye we nimûna pêkhatina gelek ayîn û netewa ye. Ekîd wekû hingî dibînin ku mizgeft li vêrê we kenîseyê li vêrê و meabidêt birayt me yêt êzdiyê li vêrê her êkî ayînê xwe û îbadeta xwe bo Xwedê Teala bi rêka xwe diînîtin û her êkî bi azadî yê ayînê xwe bi rê ve dibetin. Em wekû dînê îslamê we rêz me rêz heye bo her ayînekê dî li devera Li Kurdistanê, li Herêma Kurdistanê bi şêwekê giştî û li devera me bi şêwekê taybet û me gotineka geleka xweşa heyî li Êsimnê tête gotin, Em hemî birayê te êkîn, her kes ser dînê xwe, em hemî birayê te êkîn. Çend giring e hemî pêkhate û ol û netewe bi birayînî bi hev re bijîn li devera Şêxan. Ew çû bersiv bo vê nehete dan. Belkû ciwantirîn tişt ew e heke tu biçî baxçekî tu çend gula pêk ve bibînî, jimareke gula tu bibînî he guleke sor bû ye spî bit ye zer bit ye kesik bit. Çend gul pêk ve ciwan in, wisa pêk ve jiyan jî ciwan e. Pêk ve jiyana ayînî ye Bijîn li devera Şêxan ciwanî ew ê ew e ku her şikevin de her sê diyanete jiyana xwe bi hev re biriye serê û biratî. Heger hindek jî bêjim li vê derê an li dire hinêndek tişt peyda bibin jî ew jî hindek kesên ne berpirsyar ku hest bi berpirsyaretiyê nekiriye Ji bo têkdana vê biratiyê û pêkvejiyanê. Lewma ez lê re dixwazim û dibêjim jî li Êsivnê ciwaniya pêkvejiyanê ew bû her şikevin de li ber dergehê mala Micewirî ez wekû êzdiyek çengû min melûmat hebûn ku Bisirmanê Êsivnê xirek li vê derê li ber dergehê mala Micewirî. Li wê derê rûniştin û civîna xwe em bêjîn wekû dîwana xwe bi hev re pêk ve borandin. Ev camia li beramberî me, ev mizgefta Êsivnê, xweşiya wê ew bû ku Êzdiye bêjîn wekû pala hatîn harîkariya birayê xwe bisilman kirîne û li vê derê ev mizgefta pêk ve ava kiriye. Belkû cih jî her Êzdiya dayne bisilmana ye. Rolê mamostayên ayînî çi bo re nevêt? Rolê mamostayên ayînî mamostayê ayînî ew e ku rêke ayînî ya dirust û rast ku her yekê li dîf li gorey bijim diyaneta xwe nîşa xelkê xwe biket. Wekû mamostayê ayînî vê derê mamostayê ayînî çî fere ser bête kirin? Heke li xutba bit, heke li mizgefta bit, heke li bêjîn êzdî bin biçine ciyên xwe yên pîroz li perestgeha Laliş, heke birayên me yên mesîhî bin li hêra li van kenîsên herê. Herêk ji aliyê xwe ve, herêk ji aliyê xwe ve ku xelkê xwe han bide rêka rast û dirust ew e ku Rebbil Alemîn ev tama, ev beşere daye ser vê erdî ew e ku bi hev re pêk ve bijîn. Çend giring e hemî pêkhate û ol û netewe bi birayînî bi hev re bijîn. Wellahî em em gişt em xir hevrakî biratiyê çîna îdê di hev re û ev 12 sal ez çûyim ji welatî ez hatime va xweştir e û welat xweş e û hemî birayê tevîn êzidî bisirman falan gişt birayê tevîn. Xweş. Tu pêk ve jiyanê dibînî wekî berê ye? Berê xweştir e şik. Belê. Xweş e înşallah her heval me berê ne û me xweş e yani tiştek nîne beyna me de. Beçî ew xeyr bû yani mezin bû xêr xêr alim xerîb hatîne gelek hatîne vir mezin bûyne. Guherînên serdemî kartêkirinek ser evê pêk ve jiyanê kiriye? Ne xeyr nebûye. Xeyr nebûye herê yani wekî berê her xir birayê tevîn êzî bisilman fela birayê tevîn giştin. Pêkve jiyan dîtina tema ye yan ne li devera şêxan? Xwedî her ji bîdayet e yanî ne pêkve jiyan noke diyar bûye li qeza şêxan pêkve jiyan heş mêj de diyar bûye heş wextê meselen tu zanî ev ciya cihê êzdiya bi xwe ye yanî wextê ewilî meselen hindek hindek hala malê gotinê Muhacir hatine şêxan birad me bisilman êzdî hemû ew wan ve rabûn golan eyş bûn golan rabûn heta mezin bûn û gelek hevalênî nafandan çêbû mirovatî nafanda çêbû piştî birad me mesîhî hatin û çend roj bo rojê pêkvejiyan nav zezde bû û noke jî yan hinek dibêjin pêkvejiyan me bes bilakis pêkvejiyan xelkê şêxan de gelek me mal ilm noke tu birînî Ev hezara ta ewaliyet êzidiyet deveder bûyîn benawer bûn tatinê şêxan de rojekê nehesiyane ku li welatekî xerîb in birayet me bisilman û fela em çawa ne'ma wan dikin û musaeda wan dikin ew ji bitir ji menî teqdîra wan dikin û heta nû ku pêk vejiyan înşellah me û her dimînit û madem em dilê me li gelekî rast e û dilê me li gelekî bo Kurdistaneke pêşvekeftî û bo Kurdistaneke avadan bitin Înşallah ev ew ax ki bêjtin ku pêkvejiyan li deverê neme li şêxan ew tiştekî neyî dirust e û em her birayetêkin çî kurd be çî êzdî be çî ereb be çî bisilman çî fela betin. Belê, rolê mamostayên ayînî di derbarey vê babetê tu çawa dibînî? Xwedê rolê ayînî xasen ez xwe wekî endamekî Komela Xêrxwaziya Şêxan im. Em hemû derageriyayne û heta bo Gel ayînêt bisilman em ê çûne ziyareta wan û gel cemaetêt qeşê fala û masiyera wan. Yanî tê hemû û gel gel babe şêx me meclisa ruhanî êzdiya em bînîn yanî gelek pêk ve jiyana gel wan heye û seredana li gel nikan heye pêk daimen çineneke gudu wekî mesela nuka ev îda me ye yanî bawer ke 20 Name bo min ê tatîn ji birayê min ê bisilman û ê tfalê tatîn pîroziya vê van rojiya dikin û vê cejnê û vê îdê dikin. Çend giring e hemî pêkhate û ol û netewe bi hev re bijîn wek birayînî. Xwedê Şêxan qezayeke xweş e û hemî pêkve jîn êzî ne, bisilman in, falan e. Ê ne sax be çin sere yek û du den rojê di îda çin îdaniya yek û du û înşellah Şêxan her wisa xweş bit û her pêkve bijîn înşellah. Yanî pêkvejiyana nûke wekî berê ye? Pêkvejiyana niho Hêj xweştir e ji berê. Berê me nizanî êzdî yan kurd e yan kurd êzdî, bisilman kurd e. Me hemû digot. Eve Bosroman eve Êzdiye niho na em niho hemû tiştî zanîn piştî elhamdulillah suqût çêbûyî me ev tişta hemû zanî û me zanî em kî ne û çawa ye Şêxan. Olê Êzdiyan çend girîngî daye pêk ve jiyanê? Êzdî dişêne li gel hemû miletên dinyayê bijîn. Ji ber miletekî biçûk e, miletekî zeîf e, mileteke bes hîvya xwe ji Xwedê diket û hîvya wî daîmen ji qanûna dewletê ye. Dema ku di dewleteke bi qanûn de bijît, dişêt jiyana xwe li gel hemû xelkê bihurînît. Dema jiyana xwe li gel welatekî bê qanûn û welatekî berela ji qanûnê biket, Dê jiyana wî ye şepirze bit û pêkve jiyan li gel kesî jî nayête kirin. Fe ez hîvî me welatê me êk jê qanûnek lê bête danan ku bo pêkve jiyana hemû miletan pêkve bijîn bi biratî bi xoşî. Ez hîvî dikem ji Xwedê xaliqê erd û ezman em bi biratî pêkve bijîn. Di vê re de rolê mamostayên ayînî derbarê vê babetê çi ye, çawa dibînî? Xwedê du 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 dîtinê tê dayîn. Êk jê yanî me gotiye ku li dema xutbên cum'a êt rojê xutbê bila wê xutbe bila ne dijwar bin, ne tîj bin, tund û tîjiyê neyexne tê de. Yanî distûrê xwe wek Quran çunku dibêjit Wema erselnake illa rahmetun lil alemîn. Eger wan ayetê ayetekê weke weke vê ayetê bi hemû dema de bîne ber çavêt xwe, ew kesî eziyet û aciz nakin û ew xelke hemû dê pêk vejît. Bes dema ku vê ayetê bi tenê bikar neynin, mixabin dê geleke zehmet bit. Dîtina te çend giring e, hemî pêkhate û ol û netewe bi birayînî bi hev re bijîn li devera Şêxan. Xwedê tiştekî ciwan e û ji berê de enî em pêkve jîn li vê derkê êzidî û fala û bisilman û em wekî bira ew. Noke jî tiştek dilê me de îne em her tên û çîna îdê tê ku du û li gelê ku du deyn û stînîn û rêz û îhtirame hey navbeyna em hemî. Yanî pêkve jiyana noke wekî berê ye? Xwedê ne wekî berê ye ne. Bes pa nisbet hindeka her wekî berê ye hindeka jî dilê wan ê jêk sar bî. Guhorînên serdemê kartêkirinek li ser evê pêkve jiyanê kiriye? Belê. Belê ya kirî û înşallah dê çêtir ji berê jî lê hêtin. Çend girîng e bi hemî pêkhate û ol û netewe bi birayînî hev ra bijîn li devera Şêxan. Xwedê em minteqa Şêxan qedîm were heta vê gavê Êzidî û Bisilman û û Bisilman û Êzidî û Pala em wekî birayê têkîn her kesek ser dînê xwe. Qedîma re em çîne seredanit êk û du, tazî hebin em çîne seredanit êk û du, dawat bin hindek xwastî ne, mesela çi ferqê nîne. Pêkve jiyan berê pitir e bo yan jî nûk e? Xwedê vê gavê berîkê jiyana berîkê ne wek ya vê gavê bû. Jiyana berîkê hemî tişt piya bûn. Yanî heke yekî mirba heta êdî zanîba da te xêr bî. Vê gavê telefon û em jiyana vê gavê xweştir e. Belê jiyana vê gavê gelek xweştir e ji ya berîkê. Li du mehiya evê xelekê ji bernameyê derbirîn, xelkê Şêxan bi hemî pêkhatên xwe ve dûpat li ser mukumkirina aliyê pêkvejiyanê kirin û daxwaz kirin hemî dema peywendiyên civakî di nava pêkhateyên Şêxan de di xurt bin wek caran û hemî alî bibine êk dest ji bo avedankirin û dîsan berevanîkirinê û herwesa hemî dema berevanên axa vê deverê bin û ji destê nehez û neyara biparêzin heta heftiyeka dî û xelekeka dî bimînin di xweşiya de.